Şêx Meşûqê Xiznewî bi rastî şoreşek bû di guhertinê de, bi taybet di warê ewlî de. Bi vê helkeftê, helkefta 15 saliya ser koça şehîdê Kurd û Kurdistanê Şêx Meşûqê Xiznewî ê ku bi destê rejîma Sûrî jiyana xwe ji dest da, ew şêxê ku karîbû şoreşekê çêke di guhertinê de, di nerîna dînî de li alî doza netewî Kurdî û karekî mezin di ber dikir, taybet jî serhildana 2004 a de û dîtina balyozê navdewletî ku danûstandinê ku bar kirin û gotina xurtî ku di bîranîna şehîd Ferhad de got, ji bo wilo jî rejîma Sûrî beryara bi dawî a tesfiya wî na anîbû. Îro wek wefadîrî em Partiya Yekîtî Kurdistanî ya Azad li ser gora wî na vê bîranînê bi kar tînin û li bo wilo jî em tînin bîra xwe ku bikaribin bi wî ruhî li hember va kiryarê ku çê dibe dagirgirê Tirka bo çê û ew hêzê tundrew li alî wana ku niha di herêmê Kurdî de guhertina demografî dikin û gelek tawan û ceraima dikin di hundirê Efrîn de, di hundirê Girê Spî de, di Serêkaniyê de, di herêmê Kurdistana Sûrî de bi tevayî cînosaydekê pêk tîne û em bengê xwe jî bi vê helkeftê digihînin hêzê navdewletî û raya giştî Neteweyê Yekbûyî ku karibin van kiryara bi dawî bînin, derxistina va dagirkera bikin ji herêmê Kurdistanê, xelkê wê navegerînin. Her wiha li aliyê din jî li hember va kiryarê ku dibin yekrêziya Kurdî bi taybet ew însiyatîva birêz Mezlûm û piştgêriya Herêma Kurdistanê û bi taybet jî hêzê navdewletî bi serpiriştiya Amerîka di hundirê wê de ku kar dike, piştgêriya wê jî dikin û ew a ku di vê qonaxa awarte de a nazik ku em karibin yek helwestek Kurdî çêkin ku em karibin di hundirê wê de Sûriyak azad, Sûriyak federal, herêmekî Kurdî pêkhatiyê di nav Kurda de heme bi mafê wa parastî bin, em bigihên dawiya vê krîza Sûrî a ku miletê Sûrî bi tevayî tê derbas bir li gor peymanê navdewletî.